senterê qeza Şêxan e. Bi paytexta Êzîdxanê têye naskirin û dibêjin ku mîrgeha Şêxan di vê derê bû. Her wisanê çendîn îmareyên Êzîdiyan di vê deverê peyda bûyne di qonaxên cuda cuda de. Di vê deverê jî çendîn cihên oliyên pîroz yên Êzîdiya heyne û salane rêûrismên taybet jê re têne geran. Vê carê di Êzîdxanê de em ê behsa taybetmendiya Êsifnê bikin di nav Êzidiyan de. Bi rastî Şêxan di em ewlî bêjîn li sala 1924 ê bûye qezaya. Têda jîn Êzidî teban yanî serê ji kevin de cihê Êzidiya bû. Hindek muhacirêt çend malekî muhacirêt bisilman birayên me bisilman hatibûn û çend malekî mesîhî jî têda bûn. Têda jîn li wî wextî Şêxan heft xas û nîşangehêt lê heyîn, Şêx Menda, Şêx Xûbekra, Şêx Hentûşa, Şêx Xalê Şemsaya, nîşana Melî Şêx Sina, nîşana Ebdê Reşa û Pîrê Xoşava. Evna heft xas li Şêxan heyne û li gelêk teban jiyaneka ya ya Xoş dijiyan li gel hemû kesî û li hemû birayên me yên bisilman jî li wextî û yê mesîhî jî li vî wextî. Şêxan devereke geleke kevn e. Belkî hevalên min jî pê amaje kiribit û dabin ku Şêxan ew êsiv in. Navekî aramî gelekî kevn e. Ew xwe xelkê wê hatiye guhorîn yanî gelek xelk wê hatî cî li pê cînî yanî Wê gotî hatîne gorînê çoyîn û hindekî dî nûyê tatî. Bes xelkê vê deverê ji gelek gelek kevin de yanî her xelkê vê êzdî bûye. Ji demê dasiniya ve dasinî bûyne. Ji demê aşûriya ji wextê aşûrî jî li hêra her xelkê şêxan, xelkê êsivnê dasinî bûyne. Di warê olî de li vê derê çend Meqam û ciyê pîrozê Êzdiyayê lê ew jî ku cê heft xasêt Êsivnê ne. Her heft xasêt Êsivnê li hêra cihên pîroz in, cihêt êk ji wan yanî eve niho em îro tawafa wî ye û em lê rûniştî ne Şêxmend e û Tawafayî tête gêran her sal. Me heft xas li Êsivnê ê teyîn. Ez ke min cêwir û muxtarê li Êsivnê mînim heft xas yê li Êsivnê. Ew jî ev êk ji wan xasan e em bijînî Şêxmend. Aqida Şêxmend. Me tewafayî her sal rê û rismê tûyî me ê teyîn. Yê Serê Girî Şêx Quba Serê Girî, Şêx Xalê Şemse, Qubadî jî Şêx Hentûş e û Melî Şêx Sine û me Qubekedîşk hebû berê digotinê Ebdê Reş û ya Pîrkê Xoşa Bay. Me heft nîşan ê li hêrke Heyn ê Sivnê. Ew her heft nîşan ne teb'an em bi wacibê wan radibîn, rê û resmê wan radibîn, el îda, el munaseba em çira hel dikin, ê tê xelkek têtin bi xwe ziyaretî dibitin. Û ev rê û resme ya her sal e. Em ê di bacerekî de pêkve jiyane li gelêk Êzidî, Bisilman, Fela em hemû li gelêk dieyîşîn û li gelêk têk de radîn û rûnê. Ji aliyê dîrokî ve Şêxan Şêxan navekî kevna dîroka Êzidiyatiyê de. Şêxan. Tesmiya Şêxan ku wextê hatiye danan bi rastî ne geleke kevnar e belkî 800 800 900 salekî ne betir e tesmiya Şêxan hatiye danan bes û menteqek nîne ku navê wê Şêxan li vê menteqê. Ev navê hatiye danan bi gişt Şêxan wextî tê tewesif kirin Şêxan bi dor û berê tê ve tê tewesif kirin. Eger em bihesib bikin ji aliyê dîrokê ve Êsivnê, Êsivnê peyva Êsivnê gelek ramana didetin. Gelek reîşik ser hatîne danana. Êsivin bi zimanê aramî hatiye wesifkirin dibêjinê ên sipne. Ên bi zimanê aramî yanî kaniya avê an çav kaniya avê û êsivin şiya meşhûr e. Çend çand çavkaniyet avê li êsivinê heyîn wekî kaniya Meherka û kaniya Serê Kaniyê û kanê Reşkê û kanê Tirarkê Şikberînoka li vê menteqê hebû. Sibna sibna tê tewesifkirin yanî tiştekî mukum an jî sikke. Bi erebî jî gelek carî tê tewesifkirin dibêjinê Medînetil Ewtad. Reyekî dî jî heye dibêjitin ê Sivnê ku li demê tofana mezin li zemanê pêxember Nuh ku moqizê beşeriyetê dema tofanek rabû dibêjin tofan ji vê derê rabûye ji ber hindê şekil dibêjin ê Sivnê ku çavkaniya tofanê ji ê Sivnê rabûye. Ê Sivn paytextê Şêxan e. Şêxan Qezayeke kevintirîn qezaya bacê ji ser parêzgeha Neynewa de. Şêxan ne bi tenê Êzdî tê de jîn, Şêxan Êzdî ne. Taban berî noka para bitir qeza Şêxan Êzdî bûn. Bes noka netîca tetewura beşerî û hatina alemê û ji çiyayê û ji dera noka êsim bi xwe bûye muxtelet. Û gundê dora şikir bûyne muxtelat. Noke taybetmendiyê di Êzdiyayê hên, di Mehetê de, di Beedrê de, di Êsivn, di Êsiya de yanî ev ne ew ê bi tinê ne, Êzdiyê bi tinê ne. Bes yê dî hemû pêk ve di muşterek in. Êzdiya gelek ciyê di pîrozê di devera Şêxan de hên. Ewilî ciyê mîrgeha Êzdiya ye, ciyê mîrê Êzdiya ye û cihê Babê Şêx e. Babê Şêx reîsê ruhaniyê Êzdiya ye ew ji wê bacerê Êsivnê de yanî ji kevin de ji esas de bes mîrgeh berê li Beedrê bû noke înane bacerê Êsivnê hewa sala 61ê hatiye Êsivnê Mîr Tehsîn Beg xanêk bi xwe ava kirî û qesra noke hûn bînin. Lalişa me ya Şêxan Gelek ciyê diyê pîrozê teyên mesela wekî girinbarkî nîşana tasî melek eserê wekî nêzîkî ew ê nêzîkî mifreqî bêjinê girxasî navê xasî newêrin bêjin wextê navê xasî dibêjin mişkîlek bo ra çêd bit vêca her bêjinê girxas mesela êsiya li beedrê hemû ciya û taybet laliş heca êzdiyaya li hemû alemê yanî hemû alem êzdî hemû dewleta têne Laliş il Şêxan. Behsê Şêxan û nahiyê bi xwe ve digirin. Mesela nahiya Qesrokê, nahiya Etrûş, nahiya Zêlkan. Bes wextê em bêjîn senterê wê em bêjinê Êsivnê. Senterê Şêxan Êsivn e. Êsiv Şêxan ji wekî pêzanînê me dibêjin ku navê wê kiriye Şêxan e ji ber ku cê Şîxadî bû û Şêhesen bû. Lewanekê di navê kiriye Şêxan e. Eva eweke yanî got ya hatiye gotin. Êsivnê jî vegerê tu dibêjin ya hatiye gotin ku vedigerê bo sefîna Nuhî yanî ku li vê derê hatiye yanî çîrokeke hey ku li hêre da sekiniya lewmanekê dibêjinê Eyn Sifnî bi erebî Eyn Sifnî ye wekî jî kurdî dibêjinê Êsivnê. Xelkê Êsivnê Gelek xelkekî wisa bûye ku daîmen û herdem û herdem guhê xwe daye pêkve jiyanê. Li salê dumahîkên bîdayetê vî vî çerxî çerxê çûyî bi were bîdayetê bîsta. Xelkekî misilman hêdî hêdî hatiye vê derê wê li hêra akincî bûn ew jî. Hindek ji wan muhacirên Tirkiyê hatin. Hindek jî ji deverên dî hêdî hêdî hatin heta ku yanî ku li sala 1942 ê Mîrê Êzidiyan Seîd Beg parçe erdek li nêzîkî Mijnê Evdê Reş ku ew jî êk ji wan cihên pîrozên Êzidiya bû. Erdê wî rabû mizgeftek xelkê Êsivnê bo wî xelkê gundiyê xwe Kurdên Musulman ava kirin û bo cihê bite cihê perestgeha wan û cihê dua û dirozê wan û cihê xizmeta Xwedê lê bike. Li rêwresmê dî jî me hey du îdî dî êt muhîm in, yek jê îda sersalê ye, îda çarşemba sersalê dîsa em tên hemû ziyaretî dibîn û çîn têne nik mil koçkê gundî zelam dê yên, em jî dê rabîn çîn îda ne bavê şêxên li koçka wî, bavê şêx jî gel me dê çîn îda mîrî kên li koçka mîrî. Eva îda me ya serê salê ye. Îda me ya rojiya jî het vî karî dîsa dêne nik mil mal li koçkê û ji koçkê dê rabîn çînek bavê şêx û gel bavê şêx dê çîn îdaniya mîrî kin. Çengû hêrka mala mîriya lê. Em bê mîrî tiştekî nakeyn. Mîrî mewcûd e û rê û rismêt me mîr têtin û bavê şêxî mewcûd e û mala min cêwrî ye. Ê sivnê bû, bi zimanê aramî ê sibnê bû. Birayet mesîhî heta noke şik dibêjinê ê zdibnê an şik ê sivnê. Wextî hatiye tehrîfkirin tête gotin dibêjinê ên sifnê. Eyn Sifnê. Hindek reyê dî jî kete yani menteqa bi şekil am bi teberî noka ji behs kir Şêxan. Şêxan wesfeke am e denê. Menteqek nîne li vê derê ku bi navê Şêxan. Şêxan menteqa bi şeklekî giştî dibêjinê Şêxan. Merkezê qezayê senterê wê qesaba dibêjinê Eyn Sifnî. Li ser Şêxan şik du reyê teyn, du sê reyeke teyn. Êk ji wan reya dibêjit Şêxan ya hatiye navkirin an ev navê ser hatiye danan an ramana hindê detin ku Şêxan Ji aliyê dîrokî ve ciyê çavpêkeftina du şêxadî bû, Şîxadî bin Misafir wextê hatiye wê menteqê û zewiya xwe de tila li ji da kincî bûy û Şêx Ehmed el Kibîr wextî ji aliyê Bexdayê ve hatî her du ka li vê menteqê ê ku du dît dibêjin bijne vê menteqê Şêxan. Îmara Dasniya bû û piştîngî bû Îmara Şêxan, Êzîdxan. Yanî berî hingî digotinê îmara Dasiniya yanî berî 900 salî berî hezar salî digotinê îmara Dasiniya. Piştîngî bûa îmara Şêxan yanî Êzidî. Piştîngî gotinê Êzîdxan. Taban ew ji esl de Êzîdxan e, menteqa hemû Êzîdxan e, Mîzopotamya hemû Êzîdxan e. Menteqa hemû ya Mîzopotamya hemû Êzîdxan bû. Yanî her Diyarbekir bigire ji Tirkiye, Kurdistana Tirkiye heta evgahiya Hezar hemû Êzîdxan bû. Rêwrismê Êzdî taban her çende çî cejneke hebit, rêwrismê xwe tên cejna sersalê bit, cejna rojên Êzî bit. Îro ke roj tiwafa Êsivnê ya xasê Şêx Mendel li Êsivnê îro ke roj ev tiwafe jî Taybetê di xwe yê heyîn ku ji berê de digotin ku innehu şêxan, tawafa şêxan taybetmendiyeke xwe ya heyî ji ber rêwrismên wê çêdibit yanî het new'en ma ku cêwaz bite şiyêt tawafê xêr gunda. Ji ber dîlaneke taybet hebû, digotinê dîlana şêxanî lê dihate kirin li vê tawafê. Kabaniya malê an berî vê hêvara tawafê her maleke êzidî li Êsivnê de serbirrekê dikete xêr. Kabaniya malê ew ê serbirrê. Zadî dikete Zad û diînte ber quba Şêxmend wek Simat û piştî hingî pîr û kal û genc û law û yê Şêxan yê Êsivnê têne ber mezargehê Şêxmend wê Simatê ziyaretî dibin û idxwin. Piştî çendekî dî jî ew Mesîhî li sala 1933 li firmana firmana Tiyariya û Baziya hate kirin ji Bedirxaniyan û ji xelkekî dîtir hate kirin ew xelka ji Ji deverên hidûdî, hidûdê niho ku dibêjinê Çolemergê wan baz dan û xwe ji wê firmanê xilas kirin. Xelkê Êsivnê ew xelka ê xiste nav himêza xwe û xwe dan kirin û guhê xwe danê. Ewan xelka yanî goristanek bi wan çêkir û bi wan erdê ê dêrekî jî da wan û kenîsek ku niho dibêjinê Kenîset Merîm El Edra ya Şêxan de ya Katolîka ya harîkariya wan kirin bo avakirina wê kenîsê. Fe eve nîşaneke bo bo biratî û pêkvejiyana vî xelkî. Ji warê olî ve li salê berî 1900ê Şêx Elî extiyarê mergehê bû, Baba Şêx bû hingî. Ewî mala xwe ji gundê Êsiya ê hatiye Êsivnê û li Êsivnê Ê akincî bûyî. Tî hingî jî mîr, mala mîr e. Kar û ewên siyasî li deverê çêbûn. Tehsîn Beg mala xwe îna vê derê û piştî hingî xaniyekê bilind û mezin li vê derê hate çêkirin. Yanî ev xanî qesra mîrî ya niho ya ava ye, bêjne qesra mîrê Şêxa. Yanî her du bingehên esasî yên Êzdiya li tê Sivnê de hatîne akincî kirin. Eva ne quba eva aqida ya Şêxmenda ya ser me ra tu dibînî serê girî ew quba Şêx Xalê Şemsan e quba kedî nij xwar me hey mijnê quba Şêx Hemtûş eva sê nîşan nîşana dî ya Ebdê Reş ew ya sûkê dabû eferê nema bes nîşana may eva çar nîşaneke dî me Melî Şêx Sinyat malekê de eva pênc quba kediye kiçkoke ew ji ya nik mala Mîr Tehsîn be Xwedê jê razî bitî emrê Xwedê kî. Ew jî dibêjinê pîrkê xwe şavay. Eve şeş. Nîşane tasî melek yak mala mon rovekî min da mela min cêwrî dana. Haft nîşan me yekên li êsivnê. Haft xas in. Bo wan her hafta bes li hêrke tawaf li hêre tête kirin û li serêgirî jî tawafe tête kirin ber Şêx Xalê Şemsa û ne hemû sala bes ya rismî hêre li ber Şêx Mend. Êzidî wek miletek miletekî kevnar bû. Êzidî bi taybetmendiya xwe hey. Êzidî berî cenga cîhanê ya êkê ax û ava xwe ve ya Êzidiya bû. Ev birayet bisilmanê di berê xwe dayne Êsivnê û hatîne Êsivnê, belkî berî cenga cîhanê ya êkê wê hatîne Êsivnê. Ew jik çend malek bûn, tu dikarî ser ededê tiliyat hatine hijmartin, çend malekî di bisilman bûn, hatin akincî bûn li vê şêxanê, li vê Êsivnê. Ev Êsivna eger tu bê wesif key mozaîkeke ciyê pêk ve jiyanê ye. Ew kesê hatîn, hatîn qesta Êsivnê kirîn. Di nav xelkê Êsivnê de jiyayne, pêk ve jiyayne, di xweşî û nexweşiyê têk de. Ev birayînî me hindek delaîlê maddiyê teyn yanî anşik weqayê teyn tekîdê ser hindê dikin ku birayê bisilman dema hatîne Êzivnê ciyekî îbadetê lê nebû bikin. Mizgeftek bi wan hatiye avakirina. Ev harîkariya birayê wan ê Êzidî her hosa çend malekî di Mesîhî jî qesta Êsivnê kirîne û lê Sivnê akincî bûyne. Eva delîlê hindê ku Êsivn bingehê pêk ve jiyanê mozaîkekî mutekamil e. Her ser hindê reşik me hindek delaîlê dî jî geteyn ku cihû şikil vê minteqê akincî bûyne û heta noke jik cîhekê hey li vê derê dibêjinê aşkê cihûka. Min ji bîr kir bo te bêjim Êsivn jik êk ji baciyê rêt marûf a ya marûf bû aşa heft aş li Êsivnê hebûn êk ji wan dihate wesifkirin û digotinê aş aşkê cihûka. Şêxan xelkê wê şêxê tlê, pîrê tlê, mirîdê tlê. Çend babik û eşîretê tê de heyn û ew xelkê ku hatiye Şêxan û li Şêxan de akincî bûyn wekî no min gotiye te şêx û pîr û mirî têkile heta hindek mal qewal jî yê tê de. Ev tu warê olî de û civakî jî de. Şêxan wextê em bijîn Şêxan nagirit êsiv nimtinê. Şêxan tête bite dever. Devera Şêxan dest pê diket bi duristî her yanî ji ji nêzîkî her ji menteqa navkurê heta yanî ku tu bêye bigehîye nêzîkî Elqûşka Mexîna. Eva hemû digonê devera Şêxan.